Ji hilbijartinên heftê Hezîranê re tenê çend rojman. Partiyên siyasî hemû hêza xwe didin li ser propagandayê û dixwazin bandorekî erenî li ser dengderan bikin. AK Parti jî ji bo ku ji Kurdan deng werbigire, kuçe û kolanên Amedê bi pankartên Kurdî xemilandin. Denge biratiye Serok Vezir Davutoğlu. Hin akademisyen di wê baweriyê dene ku pankartên Kurdî tercihên hilbijarên Kurd neguherînin û ji ber bikaranîna Kurdî jî dengên AK Partiyê li Bakur zêde nabin. Ew hilbêjarên dawrgeşedana re yê bandorek pozitif bike, şixwanî HDP ew şixwe cidane, ew şixwe serê xwe ne. Lê hege hûn bêjin rovbêj gelo dengên partiya dawrgeşana yê zêdetir bibe, ez bawer nakim. Li gorî hin akademisyenan jî bikaranîna Kurdî ji bo AK Partiyê azmûna samimiyetê ye. Lewre AK Parti sazkarê pêvajoya aştiyê ye. Davutoğlu ser bona hilbijartine seçmen xapandın got müştere dühver ama dizver nabim. Yani ev zati yani mesela xarab ev bu. Yani idi tu çelakini kasalaki bixapine. De köy çarmıha bak değil mi bixapine? Kes anayı xapandın. Yani ev neş bona evi. Na ev samimi. AK Parti ne tene pankart, doviz, belavokên xwe her wiha müzika xwe jî bi pirzimanî çêkiriye. Gelek stranên Kurdî hatine amade kirin û di propagandaya hilbijartinê de bikartîne. Hilbijartinên heftê Hezîranê her ku nêzik dibin, partî jî dixwazin hilbijêran bikişînin aliyê xwe. AK Parti jî dixwaze bi rêya Kurdî ji Kurdan deng werbigire. Gönül Morkoç, Rûdaw, Am